Gayê zer. Di bin perê demên kevnar de, li mêrgeka di nav kaniyan de. Karaneke gayên çeleng dimeşî bi kêf û şahî, bi dilgeşî û xweşî. Mil didan hev her gav û her dem, ji warê wan dûr diket tirs û elem. Kesekê nedikarî ya nexweş bibêje, dilê yekî biêşêne yan xwînê birêje. Koma şêr û piling, keftar û guran nedikarîn êrîş bikin wek mêran. Qismê şêra difikirî bi halê xwe, dê çawa biparêzin rûmeta eslê xwe. Ma ne şerm e, em bi ga jî nikarin, qey ev qasî jî belengaz in û jar in. Di nav şêran de yekê kulek, şêrekê fêlbaz û ewan, gelek. Rojekê şêr hemû vexwendin civatê, ez ê goştê ga bînim, bidin min xelatê. An em ê zora wan bibin ya biraderan, an sernizm bar kin û herin ji van deran. Şêran bi gotina wî sond xwar, lê ka wê çawa ga bavêjin xwar. Kulekî got, Min haziriyek heye, li bendê bin, min tevdîrek heye. Berê xwe da mêrgê bi tena serê xwe, hêdî dimeşî belakî neyne serê xwe. Silav da dîwana gayên ji xwe razî, bi rêz û edeb li camêran kire gazî. Ya cîranê me yên hêja û bi rûmet, gelo kî ye serwerê mêrga bi qîmet? Gayê boz xwe da pêş weke serwerekî, weke zanayê êlê, weke fermandarekî. Go, Kerem ke, bo min bibêje gotina xwe, bi serbestî biaxive, hênik bike dilê xwe. Kulekî got, Min silavên şêran aniye, şikir di navbeyna me de kêf û şahî ye. Rast e, me çend caran xeletî kirine, hinekê we birîndar an bêcan kirine. Ez ê vê bêjim ji we re bi dil û can, de bes li vir vedin ev êş, ev kul û jan. Egerê me ne birçîtiya me ye, ne nezanî an hovîtiya me ye. Hemû xeta û guneh yê wî gayê zer e, xweşiktiya wî kêf nehiştiye ji me re. Gayê xweşik ku dibînin li daristanê, jin û mêr kom dibin li nava meydanê. Dixwazin vî warî bikin wêrane, hûn jî zanin ji me re gelek hêsan e. Heger wî yê zer bidin me li ser biratiyê, nema êdî em werin vê dê bi neyartiyê. Em ê bi hev re bijîn van rojên xweş, bimeşin bi kêf û şahî û bi dilên geş. Kî ji malbata me şêran we biêşîne, ew ê bêşik cizayek mezin bikişîne. Bes hûn îro bidin me wî gayê zer, bi hêsanî dijmintiyê ji vir bikin der. Hemûyan guhdarî kir serî di ber de, kesî nedizanî ev çi bela ye, ev çi derd e. Gotin, Te here mamê şêr, em ê niha bicivin, li ser daxwaza we bi mezinan re bişêwrin. Paşê em ê her cewabekê bigihînin we. Divê hûn jî fersendê bidin civîna me. Li Koçka Mêrgê hate danîn civîneka giranî, yekî ya xwe digot, yê dî ya xwe li ser didanî. Giregiran gotin, Qirara me hemûyan yek e. Bila gayê zer bisekine û dengê xwe neke. Em jî naxwazin biraderek ji destê me here. Lê em çi bikin? Dijmintiya şêran giran şer e. Gayê belek li serê koçkê li civatê guhdar bû, bêdeng li benda dawiya gotin û qiraran bû. Got, Ya gelî koma gayên serfiraz! Ez ê bêjim de hûn bes bidin evraz. Nebe hûn gayê zer bidin dijminî, tifaqa malbata xwe xirakin ji binî. Daxwaz û hêncetê dijmin bi dawî nabin, bi hev re bin û hev bigirin de her demî şa bin. Ev e gotina min a dawî li ser meselê, xwe erzan nefiroşin û qet nekin ecelê. Gotin, Ya Mamê Belek, rast e, tu yî pisporê me, zanayê me, xwendevan û serpêhatiyê me. Lê ev rewşeka gelek cuda ye. Şêr li bendê ne, demê me nemaye. Heger gayê zer nekin feda ji bo civatê, nema êdî em ji destê şêran bibînin felatê. Em dixwazin serbest bin li warê xwe. Bernedin qet serxwebûn û istiqlala xwe. Me qeweta şerê şêran nîne tu jî dizanî. Ya rast tu yî yê me difiroşê bi erzanî. Gayê zer bi destê xwe teslîm kirin, mala xwe bi yek derbê wêran kirin. Çend rojê xweş di ser re derbas bûn, şêrê birçî dîsa li daristanê kom bûn. Gotin, Mamê Kulek, de tu rabe dîsa here ji mêrgê gayekî tamxweş bîne ji me re. Kuleko bi du havalan re derkete ser rê, bi silavên germ ketin meydana mêrgê. Gotin, Ya cîranên me yên bi hêz û rûmet, bila her hebe biratiya me heta bi ebed. Hûn jî dibînin em li ser sonda xwe ne. Ji dil û can haval û destebirayê we ne. Me ji wê rojê ve qet hûn neêşandine, tovê dijminatiyê li vî warî nereşandine. Em naxwazin sonda me xirab bibe, navbeyna me û cîranan nexweş bibe. Lê dema em berê xwe didin mêrga mezin, ka gelo birayên me çi dikin, çawa diçêrin? Ew gayê dûvxweşik bala me pir dikişîne, şeytanê lanetî bi hêsanî me dixapîne. Dema dûvê xwe li ber bayê ba dide, ji qehra hinavên me şêran jan dide. Tirsa me ew e yek berê xwe bide mêrgê, neyartî derkeve di neqeba me de hingê. Wî gayê dûvxweşik bidin me bi camêrî, Hê di vê rê de kes neêşayî an kes nemirî. Carek dî li koçkê civîn hate danîn, mezin û rêberan qîma xwe anîn. Gayê Belek dîsa da der gotina xwe, Gidîno bes xirab kin mala bavê xwe. Kesekê li gayê Belek nekir guhdarî, belengazê dî jî teslîm kirin bi xedarî. Çend rojekê aram di ser re derbas bûn, niştecihên mêrgê kêfxweş û dilşad bûn. Dîsa şêrê kulek ji daristanê rabû ser xwe, berê xwe da mêrgê tevî çend hevalê xwe. Got, Li jor ku em gayê reş dibînin, hiş û mentiq di serê me de namînin. Em hatine hûn bidin me wî gayê reş, Heger we bivê ev war bimîne xweş. Rabûn neçar gayê reş jî dane neyaran, de ji welat berê wan nekeve beyaran. Bi van fe'l û hêncetan ga her roj kêm dibûn, xortên sereke yek bi yek wenda dibûn. Êdî piling û gur û keftarên çar kinaran hêsanî diketin nav garanê wek neyaran. Şêrê daristanê bi goştê ga qelew bûn, ji nû ve li mêrgê hinek ji xew şiyar bûn. Rojekî xortekê xwenda rabû ser piyê xwe bi dengekê bilind bang kir eşîr û derdora xwe. Ey gelî xal û mamê min ên hêja bi rûmet, xwediyên mêrga mezin, kaniyên bi qîmet. Çiqas dixwînim tarîxa me ya bi nav û deng, çiqas tên bîra min gengeşî, pevçûn û ceng. Dibînim her dem em bi hêz û tifaq in, li pêşberî dijminan mizafer û pak in. Çi li me qewimî ku li hember şêra kêm ketin? Bêjin, çi bi me hat? Em çima şermezar ketin? Dîsa gayê boz xwe da pêş û bi bal ve meşî, bi her gavekê re bi hezaran poşmanî diweşî. Kete bîra wî gotinên gayê belek ê rehmetî, bersiv da bi çavên şil, dilê xemgîn û şikestî. Birazî, were bêjim te em çawa bin ketin, çawa derbên xirab li mêlaka me ketin. Roja me gayê zer radestî dijminî kir, wê rojê me agir bi mala xwe vekir. Ger teslîm nekiriba me birayê xwe gayê zer, li warê me şîn nedibûn ev êş, ev kul û keser. Îcar kekê min, heger tu serfirazî bixwazî, xira neke tifaqê, çi mamî, çi xal û xwarzî.